Ji ber qedexekirina derketina derve ya navçeya Nav Sûrê welatiyên Amedê li ber taxa Dahqapê biryara walîtiyê protesto kirin. Girse xwestin ku têkevin Nav Sûrê lêbelê polîs li ber wan bi barîqatan asten kir û nehişt têkevin. Serviya xûpeşandan dest pê kir. Ciwan barîkata polîsan hilweşand. Piştî veya girse ber vî taxa ofîsê meşiyan û li ofîsê alozî derket. Polîsên dewleta Tirkiye li ser ciwanan bi bombeyên gazê û bi ava şîk müdaxele kir. Di gengeşiyê de ciwan jî bi keviran bersiva polîsan dan. Di gengeşiyê de yekî hemwelatiyên Ewropa hat binçavkirin. Tê îddia kirin ku yê ku hatiye binçavkirin welatiyên Ewropayê û rojnamevan e. Sevda Kaplan, NRT, Amed.